Belê Jacqueline pêngava paqijiyê ya ku şaredarî pê rabûye li her du taxan. Dixwazim bernameya wan nas bikin yanî sîstema paqijkirinê wê çawa be her wiha rewşa wa di vê dorpêça gojarî hikûmetê ve hatiye sepandin li her du taxan bi çi rengî ye kerem bike şan li vateyî. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe em bêjin di çarçoveya hemleya paqijiyê ku em bi hev re bajarê xwe paqij bikin hîne jî berdewam dike. Ji xwe ji aliyê Şaredariya Gel ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ev demeke hatiye destpêkirin. Lê him ji ber rewşên heyî him jî ji milekî dûrpêç car carnan tiştên ku bi li her du derdorê her du taxan çêdibûn. Îro jî bi taybet dîsa jî hemle destpêkirin bi alîkarî yan jî bi beşdariya çi endamên komînên dibin hên jî ê şaredariya gel dibin him jî gel yanî hemî bi hevdu re bi bi alîkariya hev îro vê sibehê saetên sibehê saet nehê sibehê de dîsa jî dest bi hemleya xwe kirin kolanên her du taxan paqij kirin. Him jî bi taybet îro milê El Merûf li wê derê îro hemleya xwe dan destpêkirin. Ji xwe sibe jî li taxa Eşrefî ji xwe hemleyê berdewam e yanî me got jî ku ev çend meh hene daye destpêkirin. Hîne jî hemleyê wan berdewam dike. Ji xwe li gorî pilinsaziyan ku gerek e hefteyê rojekê gel û endamên komînanê hemî bi hevdu re him jî endamên şaredariyê hemî bi hevdu re vê hemleyê bidin destpêkirin. Ji xwe sibe jî me got wê li taxê Eşrefiyê jî wê berdewam bike. Bi rastî yanî girîng e ku îro roj tevî zehmetî, tevî dûrpêç, berdewamkirina dûrpêçê him jî Nebûna mazotê ku îro roj şaredarî jî yanî karekî girîng dike çi endamên çi komîn dibin him jî gel jî bi wan re dibe alîkar yanî hemî bi hevdu re da ku em bêjin ku herdu taxan paqij bikin ev hemle hemleyekî girîng e him jî em bêjin di milî kar û xebatê şaredariyê de jî bi rastî zehmetî hene ne ku tune ne ji ber ku niha nahêlin ku pêdiviyên girîng him jî tiştên ku ji bo şaredariyê pêwîst çi Niha dibe çimento, hesin dibe hin tiştên bi vî rengî ku pêwîstiya şaredariyê pê hebe. Heya niha ev tişt bi vî rengî derbasî her du taxan nebe. Yanî ew jî di kar û xebatê xwe de zehmetiyan dikişînin. Lê dîsa jî li gorî derfetên di destê wan de yanî hemleyên xwe weke hemleyên paqijiyê berdewam dikin çi kar û xebatê xwe yê dîtirê yê xizmetguzeriyê yanî dîsa jî li gorî derfetên di destê wan de dîsa jî yanî hewl didin ku bi rêk û pêk karê û xebatê xwe jî bidin meşandin. Niha jî me re ye ew jî Rêveberiya Komîteya Paqijiyê Rojda Mistefa. Em ê hîn zêdetir ka armancê wan jî çi ye em ê hîn zêdetir ji wê jî agahiyên werbigirin. Heval Rojda kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş. Spas heval Rojda ji xwe vê sibehê dîsa we hemleya xwe berdewam kir. Em bi hev re bajarê xwe paqij bikin. Him jî komîn, gel yanî hemî bi we re bûn alîkar. Him jî we broşor Yê agahdarkirinê û ew jî belav kirin. Armancê we bi taybet di vê demê de ji vê hemlê çi ye? Hemlê me ji bo milet manê milet bi xweşî yê tedî nexweşi pir bînê ser vê esasê nexweşê vê vê fetrê pir bîn der bîn û me dixwest milet milet me jî pok bînê û teweyê jî hebe. Tedî zehmet bîye horet zêde zehmet bîye milet miletî me pir Şehba tedî koçber bîn hatin viderna jî ser vê esasê me got tema tedî berê hewş pir boş hebî naka orta zêde bîne hew hewşi di boş der hemlê me ne bes horetê em ew dikin em sehê di boş em pê radibin hedaiq pê radibin dîkana em pê radibin em dê bila milet fêde ji wê We û hewşna û ji wê dîkana jî bibîne. Û him nefs weqet manê nexweşî ye. Hem mişî manê nexweşî. Te dî vistanê vê veyrûsê jî întîşar bûye. Bihês ino hev jî lenî hev jî ew e. Veyrûsa îltîhab el kebid hev tiştna ew bîne. Em dixwazin miletî me vê tiştî jî ew nebe û hedarî ji milet re. Derbarê va broşurê ku belav kirinê yanî çiqas milet bi we re dibe alîkar ne tenê ji bo em bêjin hemleyê paqijiyê yanî meselen çiqas bi we re dibin alîkar? Vê broşurê me ew kir bilakis pir no milet alîkar dibin me re. Me re alîkar bîn. Erê şekwê wan ji bo ziftê derê bes xwe zana hîsarê ser bil toqê Şêmexsûd vê hîsarê çêbûye. Ev hîsara pir tesîr me kir û zata dîsa milet me re ew dibe tefaul dibe yanî ew nabin. Yanî em vê re hewl didin em bi tiştî vê re hewl didin eno vê hîsarê ser me re be te dî vê bixweşî yanî heta elît me jî îze xero bîn em astengiyê dikişînin. Em astengiyê kişandin ji barî yanî. Em bi xwe bi milet û bi hemlê bi navî hemlê û milet em bi hêz hevdu rokin. Yanî li gorî derfetên destê wan de hûn kar û xebatê xwe didin meşandin. Hemleyê we yanî tê payîn wê heya kengî wê berdewam bike? Walla hemlê me hîn berdewam e. Heta ehliyet ji me re werin tewfîr bin, elî daxt e. Heta hawiyet ji me re tewfîr bin, heta tewfîr nebin em em kê tim berdewam bikin seraheten. Gelek spas dikin, quwet be ji we re. Sax be. Saet xweş hela. Belê Aras bi vî awayî yanî hemleyê wê her tim wê berdewam be heya ku derfetên baş digihêjin destên şaredariya ger çi kar û xebatê wan yanî hîne bi awayekî baştir bikin yanî bi vî awayî yanî li vê derê çi sazî dibin meclîs dibin komîn şaredarî yanî hemî bi hevdir e kar û xebatê xwe didin meşandin. Taybet jî ji bo xizmetî gelê ku li vê derê jiyan dikin bi hemû pêkhateyên xwe, taybet jî çi koçberên Efrîn Şehbayê jî ku jimarek me got jî ji wan jî li vê derê dimînin jiyan dikin. Yanî bi vî awayî yanî me got jî ku dorpêç hîne berdewam e, zivistan niha hatiye, heya niha jî dorpêç heye, mazût derbasî taxê nabe, pêdiviyên bingehîn yê jiyanê tune ne. Yanî dîsa jî gelê li vê derê berxwedaniya xwe berdewam dike. Ji xwe jî niha zivistana Nexweşî zêde bûye, çi nexweşiyên zarokan dibin, kesên ku bi temen mezin yanê bi hatina zivistanê re yanê hîne jî êş û azarê wan zêdetir dibin, lê dîsa jî bi yek destî, bi yek rihî hewl didin ku bi hev re çi taxên xwe paqij dikin, çi kar û xebatê xwe di saziya de di her derekê de çi di dibistanan dibe yanê bi hev re kar û xebatê xwe didin meşandin. Belê. Jacqueline nûçeyek bêz bê me derbas kir dibêje li ser riya Dêrhafir û Helebê sê ciwan hatine girtin. Tevî ku ev riya han ji aliyê hikûmetê ve hatibû vekirin, nahêlin madeyên sereke derbasî her du taxan bibin. Lê ji bona kê tevgera çûn û hatinê hatibû vekirin. Ê em dibînin ciwan jî têne girtin bi hinceta ku hinek wêneyên Kurdî di telîfonê wan de henin. Êdî ev yekaya diyar e Li xweşa wana naçe. Ev ciwan revandine. Ta agahî di nava destê we de hene di vê derbarê de? Belê ji xwe duh bû ev bûyerê ku çêbûye taybet ser rêya Dêrhafirê. Ev ciwanên ku sivîl in yanê medenî ne ser wê rê dixwestin ku derbasî vî milî bibin. Bi rastî hatin revandin lê heya niha jî çarenûsa wan ne diyar e. Tenê wek ku te jî aniyê ziman ku di telîfonê wan de sembolên kurdî dîtine yan jî wêne dîtine. Lê heya niha jî ji bo van ciwanan tu agahî tune ne. Yanî kes nizane kê revandine. Her kes dibêjin ku hikûmeta veguhêz dibêje ku ew ew bendên kontrolê girêdayî wê ye. Lê îro roj em dibînin welatî li ser vê rê têne revandin bê ku sûcê wan hebe. Yanî welatî tên revandin çarenûsa wan heya niha ne diyar e. Çima tên revandin? Belê çima kurd e yan jî tiştekî sembolekî di telefûnê wan de dibînin yan jî wêneyekî ku cilê wan kurdî ye. Bi vî rengî yanê welatî têne revandin. Bi rastî ev rê hat vekirin lê dîsa jî binpêkirin kiriya li ser vê rê hîne berdewam in. Yanê welatî têne revandin çi xûrt dibin çi ciwan dibin yanê kî be ku tiştekî li ser dibînin li ser vê rê bi taybet direvînin lê heyna hikûmeta vegê jî bêdeng maye. Ji bo van revandinên welatiyan ser vê rê bi taybet heyna tu gav neavêtine ti Bersîv jî yanî nedaye. Ji bilî wê jî yanî hîna ji bo madeyê sûtemeniyê heya niha dîsa jî yanî çiqas em bêjin ku hevdîtin çêdibin yan jî tensîq yan jî hewldan çêdibin ku bi awayekî lez ev made jî derbasî her du taxan be lê dîsa jî yanî tu bersîv tune ye. Dîsa jî bêdengiya hikûmetê li berhemberî van kiryaran çi girtina rê dibe çi dûrpêça her du taxan dibe. Yanî em dibînin yanî him girêdayî Peymana yekê Nîsanê dîsa jî bêdengiyek heye yanî hikûmet ku naxwaze ku bendên wê yek bi yek bi cih bîne ji ber ku niha em dibînin taybet riya Dêrhafêrê û Heleb Helebê yanî bendê heştemîn çi bendê siyemîn dibe gerek sivîl bi awayekî em bêjin yanî bi awayekî sereke yanî bê ku kes van birevîne. Derbasî wî milî û vî milî bibin. Lê îro roj em berovajî wê dibînin ku welatî tên revandin, rê têne girtin, nahêlin ku tişt derbasî her du taxan bibe. Ev yek jî yanê bendên peymana yekê Nîsanê binpê dikin. Him jî hikûmeta veguhêz jî bêdengiya xwe heye ne ku tune ye. Yanî çima ev kes wê werin revandin? Çima ev ciwan yanê bê ku sedem hebe, bê ku sûcê wan hebe bi destê van çeteyên ku hikûmet dibêje ku girêdayî Wezareta Parastinê ye têne revandin. Yanê bi vî awayî heya niha jî ji bo malbatê wan, ji bo van ciwanan hîne jî bêdengiya hikûmeta veguhêz heye. Hîne kes nizane ev ciwan ber bi. ku ve revandine û çima bi taybet çi dixwazin gelo pereyan dixwazin, sedem çi ye? Hîne jî tu agahiyên rasterast li ber destê me tune ne. Belê. Rûçekana me Jacqueline Brimo gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên herî dawî di derbarê taxa Şêmesûd û Eşrefiyê ya bajarê Helebê.